Baş xwendekarên hêja, em giyan waneya xwe rûpela 211 ji a zikmakiya cînên zikmakiya grûpên cînên girêdayî. Em ê bên cînên girêdayî çi in? Wekî ku em fêr bûbûn û me nas kiribû, me digot cîn li ser kromozoman in. Û çi şêwazê ku hundirê vir de bê, mesela ez bêjim rengê çav, ev ev cîn e, rengê çav, mesela ez bêjim ser vir e. Me got ev kromozom herê ku û ev cîn jî dû di herê. Me tenê me me çi me taybetiyek tenê me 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 dixwend. Mesela me digot rengê rengê gula gula sor, gula spî me taybetiyek tenê me çareser dikir. Ema ana li vê dekê em bêjin cînên girêdayî li vê dekê li cem me çi em ê di di taybetiyan bi hev re çareser bikin. Mînaka me wê li ser lê çi bê ser mêşa a xwe navê. Kab min re bin. Mêşa xunavê. Zaten vê dekê mêşa xunavê di taybetiyên wê naknê hene, ser laş, ser rengê laşê êna û ser teşeya baskê wê. Em ê bên taybetiya cem xwe dînin. Mêş cem me heye taybetiya a rengê laş û çi teşeya bask. Taybetiya rengê laş yan wê rengê laş reş bê yan wê gewr bê. Reş bi tîpa G a biçûk û gewr bi tîpa G a mezin. Manayê nal vê dekê cem tê xuyanîkirin got çi? Kujanê domînêsi ser a din? A gewr domînêsi ser a reş. Teşeya bask li cem me heye dirêj û pûç. Ez nabêkin lê bes ez ê bêjim pûç. Yanî heye lê bes nikarî pê bifirin. Em ê bên vê dekê wek giriftariyekê mêşxwerdeyînin vana nas bikin. Li gorî ku me berê me zanî û me çi dikir? Me digot gava min digot gula sor bi gula spî re ne? Zaten rasen me digot gula sor bi gula spî re çi dida me? Gula sor dida me. Me zaten wiha wilo me çareser dikir. Lê em ana li vê dekê em ê kromosomê wan jî kê deynin. Temam? Em ê kromosomê wan jî em ê deynin. Yanî me çawa bikin? Li vir me got me di taybetî me bi hev re em ê çareser bikin. Li vir ez ê çawa bikim? Ez ê kromosomê wa jî deynim. Ev kromosom e û ev cîn e. Meselen ez ê bêjim mêşa mêş li cem me heye reng rengê bas rengê laşê êna reş e û teşeya baskê wêna pûç e. Reş û pûç e. Ez ê çawa bikim? Ez ê bêm li gorî kromosoma belav bikim. Ez ê vî rêbazî deynim. Nabe ku ez vî rêbazê han deynim. Ji ber ku heş kromosomek her du taybetiyan divê li nava xwe de bigire. Çê nabe ez vî rêbazî deynim. Çê nabe ez vî rêbazî deynim. Ev rêbaza ya şaş e. Ji ber ku heş kromozomek yan cînik ê beramberî wîna heye. Ji ber ku mesela ez ê bêjim evana ji dayik û evana ji ecem bav. Lê bes ku miha di vî rêbazê han danî, mana tu ev bû taybetiyê wê nake li hal û ev bû taybetiyê wê na li hal. Hayê we jê hebe em vî rêbazî datînin. Meselen mînak ez bêjim gewr û dirêj. Ez ê bi çi rêbazî deynim? Ez ê bêm kromosomê xwe deynim. Cînê xwe deynim. Me got gewr tîpa G a mezin beramberî hev deynin û tîpa L a mezin wê jî beramberî hev deynin. Ev em dibêjin çi? Girêdayî bi hev rin. Yanî ev her du cîn bi hev dûr in, girêdayî nin. Em ê çawa çareserkirina ênaknê bikin? Di giriftariyê de wê ji me re bêhtir zelaltir xuyanî bikê. Cem cem mêşa xunavê. Em ê bên di mêşê xunavê bînin yek a mê yek a nêr. Her du xurû bin. Yek ji wan mêşek ji wana reş. û pûç bê, baskeyê na pûç bê û mêşik jê gew û dirêj bê. Yanî yek jê ji wana taybetiyên ê domînês wê bibe û yek jê ji wana wê taybetiyên ê çi ê resîsîv em ê bidênê dê. Temam. Em ê bên di giriftariya xwe de em ê bên mê şêwazê wanî ê derveyî deynin. Mena tu wê cem mêşik hebê dirêj û gewr bi bi mêşa bi mêşekê ri go pûç û çi reş. Ez bêm şêwazê wan ê cînî deynim li gorî ku em fêr bûbûn. Me got dirêj û gewr, me got her du jî xurûn in. Ji ber ku a dirêj û a gewr mane me got domînês ne çend cûre jêr hene. Yanî muhtemel ez bêjim geya mezin geya mezin bê yan jî ke geya mezin yan jî ke ge a biçûk bê. Tîpa le jî kê muhtemel hebê a xurû bê yan jî kê a ne xurû bê. Lê bes min gotî li vê dekê her du jî xurûn in. Ez ê bêm çawa bikim? Ez ê deynim. Me got dirêj û gewr. Bi çi re? Bi a pûç û reş re. Madamî ez bêjim pûç e û reş e resîsîv e. Li gorî ku em fêr bûbûn em bêjin çi şêwazê ê resîsîv hertim xurû tên. Ji ber ku ji bê vî şêwazekî din jê re tune yî ne wek ê domînîs. Ez ê bêm wê jî kê kromozomê wê û cînê wê deynin. Me got pûç e, tîpa L a biçûk, tîpa G a biçûk. Tam bi hev re dibetiyên wan derxînin. Dibetiyên wan jî kê eynî wek çaxa ku me taybetiyek tenê çareser dikir nefsa wê ye, eynê wê ye. Ez ê bêm deynim yek li ser yekê çi? Kromozoma xwe jê zêdeynim. Li ber ku tîpa min here ku wê kromozoma yê jî wê pêr here. Ez ê bêm vê nagnê bibim. Ma çi min ev bir û çi min ev bir? Ev û ev min ne eynî hev in. Temam. Hevdan eynê wê Ez bêm çare bikim. Wê çi li cem min derkevê? Ez ê her du kromozoma deynim tanişta hev. Û tîpê ê beramberî hev deynim kêleka hev. Tîpa L beramberî wênak nê çi ye? A piçûk e. Tîpa G beramberî wêna G ya A piçûk e. Çê nabe ez vê jî ez wilo deynim. Çê nabe ez bi vî rêbazî deynim şaş e. Ji ber ku heş taybetiyek beramberî wê heyî. Çê nabe ez deynim. Ev rêbazaya şaş e. Lê bes heştî bi beramberî wê vê hebê. Hayê we ji vê xalê hebê. Tamam. Madamî em bêjin ser mêşa xwe navê ne? Mena tu li vir 100% yani çi mêşê ê got vî nifşê di derkevin nifşê yekem di derkevin wê giştik çi bê? Wê giştik dirêj baskê wan dirêj û gewr bin newloyî. Wê giş dirêj û gewr bin. Zaten evanak nê jî giştik çi nin? Ê mê û nêr in. Mêşê mê û nêr in. Ez nabêjim mêşê mê tenê nin yan mêşê nêr tenê in. Mane mêş in ne mêşê xwe navê a mê û a nêr. Wê giş wê taybetiyên wê nakin yê çi bin mêşê wan yê gogo çê bin yan nêr bin mê bin nêr bin wê çi bin wê dirêj û gewr bin. Em ê bên çi testa çi hybridization em ê çêkin. Em ê bên testa hybridization em ê çêkin çawa bikin? Em ê bên destpêkê em ê mêşa a yeka nêr ji grûpa ji nifşa yekem bînin Em ê hybridization pêr çêkin bi kê re? Bi mêşa a mêya xurû ji her du ji her du şêwazan. Çawa ez ê çêkim? Em ê bên wê bêtir ji we xuyanî bikê. Ez ê bêm mêşek nêr ji nifşê yekem Em ê bînin. Mêşek nêr ji nifşe yekem em ê bînin. Bi çi re? Bi yeka mê goçî resîsî ji her du taybetiyan. Kanî mêşa a a nêr ji nifşê yekem? Vay. Nev nifşê yekem mane me got ê mê jî tê dihenin û ê nêr jî tê dihenin. Ne wilo yî? Tamam. Me hat ê ê nêr ji nifşê yekem anî. Û berê jî va me gotî mêşa mê resîsîv ji her du taybetiyan. Yanî wê çawa bê şêwazê êna wê ev bê. Ez ê bêm têsta xwe ser wana çêkim. Ez ê deynim mêşa nêr bi mêşa mê. A nêr taybetiyên wê nî ê şêwazê wê nî derveyî çi ye? Dirêj û gewr e. Şêwazê wê nî cînî çi ye? Eynê vê nazê bêm rajê me deynim vir. Û berê jî me gotî mêşa mê resîsîv ji her du taybetiyan. Kanî mêşa mê eynê vê ye. Ez ê deynim. Kanî em dibetiyê wan derxînin. Dibetiyê wan wê çawa bikim? Di a nêrdi, di mêşa nêrdi di vê de kê de an em bêjin vê de çend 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 elîlê me henin? Yek di do sê çar ne. Yani çend tîpê me li cem me henin ji hevdû cudan in çar hebin. Yek di do sê çar. Aha li cem me cem mêşa nêrdi Cînên girêdayî di ji pêvî du cûreyên ê camîtan nadê min. Yanî ez ê bêm kevana xwe vekim. Heger go mêşa nêr ji nifşê yekem bê û çi nexurû bê ji her du taybetiyan yanî ana ji vê re nexurû ye û ji vê jî re nexurû ye wê feqat çi bidê me? Wê du cûreyên camîtan bidê me. Dibetiyên wê na wê di do bin. Ez ê deynim nêvî bala xwe bidênê dê. Eynê vê ez ê daxim. Illa mezin, a biçûk, ge a mezin, nêvî ji çi? Illa mezin biçûk, ge a biçûk. Me fikra nas kir. Heger mêşa nêr ji nifşê yekem bê, mêşa nêr ji nifşê yekem bê û ji her du taybetiyan nexwe rû bê, wê çend nifşa bidê min, çend camîtan bidê min, du camîtan wê bidê min. Tevî got gerek çar camîta bidê min ne, lê bes du camîta didê min. Ji ber ku li vê dekê em jê dibêjin girêdana tam. Em ê bên vegerin girêdanê. Girêdana tam got çi? Got ev kromosom ne ev cîna xwe didê vêna û ne eva din didê vêna. Yanî çi? Ez bêjim xelas ev cînaya Ev kromozoma hanê li halê xwe dimîne û eva din li halê xwe dimîne. Ne ev a xwe didê vê nadin, ne eva din a xwe didê vê nadin. Li halê xwe dimînin. Heger ku ê nêr ji nifşê yekem bê. Eynê wê nan bên vê na derdikevê li cem min nefsa wê ye. Em hevdanî hev bikin wê cem min çi derkevê? Nêvî ji em bên wana deynin tanişta hev, kromosoma deynin li gel hev. Tîpê wan deynî li gel hev. Zêdek, kromozom. Tamam. Evana şêwazê çi ye? Şêwazê nî derveyî çi ye? Ne pûç e û reş e. Û ev ne dirêj û gewr e. Tamam. Ne ji nefsa her du taybetiyên bavan. Meselen dirêj û gewr ne, ma ev jî kê ne dirêj û gewr e. Pûç û reş ne ev jî pûç û reş e. Aha. Em ê bêjin heger em bê di girêdana tam de Li vê dekê ez bêjim ev girêdana tam ji ber ku şêwazên nih derneketin. Yanî eynê şêwazê ku derketin cem in nefsa şêwazê dê û bav in. Li vê dekê ez dibêjim ti çi ez dibêjim ji vê testê re ji vê testa a xuya kir ji me re em dibêjin çi girêdana tam tê naskirin. Li cem mêşa xunavê a nêr ji nifşê yekem. Em bêjin çi ji nifşê yekem re çêdibe ji ber ku du du dibetiyan tenê dide û şêwazê şêwazê ku derdikevin di encamê de nefsa şêwazê dê û bav in. Hat naskirin ji ber ku me got a nexwe rû tenê di taybetiyan didin. Mana tu evana em bêjin çi? Ev girêdana tam e. Girêdana tam kîn gav çêdibe? Gava go mêşa nêr ji nifşê yekem bê û ne xurûbê ji her du taybetiyan di. Ev em dibêjin çi? Testa hybridization. Testa hybridization çawa çêdibe? Em tên nifşekî em tên yekî ji nifşê yekem tînin û em Em tên bergirtinê bi çir çêdikin bi bi a a go go resîsîv bê ji her du taybetiyan. Ev em jê dibêjin çi? A testa hybridization. Em bên xala din. Teyib. Xala din em ê bêjin ew jî kê testa hybridization em ê çêkin îcarê vê de vê neqlê em ê çawa bikin? Vê carê em ê bên me a nêr me bir me dît bê çawa çêdibê. Em ê bên a mê ji nifşê yekem îca bibin. Çawa em ê bikin? Xala din em ê mêşek mê ji nifşê yekem re bibin û a nêr resîsîv bê. Berova jî gelo wê çawa çareserkirina êna çawa bê? Em ê bên. Mêşa mê bi mêşa nêr. Em ê vê neqlê mêşa mê ji nifşa yekem bibin vay. Heger me mêşa mê ji nifşa yekem anî û bi a nêr resîsîv bê. Mêşa mê Bi a resîsîv qenc bala xwe bidênê dê. Wê kî karibe camîtê vana ji mir derxînê? Kam bi hevdûr camîtê wan derxînin? Berovajî wê lê min bala xwe bidênê dê. Heyanî di vê xalê dijî kê li vir û li vir eynî heve. Ema jê û bê di dibetiyên ê camîtê wan de tên guhertin. Bala xwe qenc bidênê dê. Tamam. Kanê me ewel şiyê vêna derxin, dibetiyên wê derxin. Tamam. Wê li vê dekê derkeve yek li ser yekê çi? Tamam. Li vê dekê wê çar Camîtan bidê min. Çawa? Heger gomêşa me ji nifşê yekem bê û nexurû bê ji her du taybetiyan, wê çar dibetiyên ê camîtan bidê min. Destpêkê de ez ê bêm eynê vêna li vir deynim û eynê vê jî ez ê bêm li vir deynim ji bo ku em şaş nebin. Piştre ez ê carkê vê bi vêr bibim û carkê ez ê vê bi vênar bibim. Ev min bi vêr bir. Cara din ez ê vê bi vênadir bibim. Çar camîd dan min. Tişkî din jî heye, li vir gava golvêdekê min çareser kir, min çi, min rêjeya wê danî. Ema li vir ez rêjeya wê nadanayne. Çima? Ji ber ku çi, em bêjin çi, girêdana ne tam çêdibê. Yan jî ke bi hurîn çêdibê. Gava ku du elîl tên tanişta hevdu, hinek ji vi perçakek ji vê dekê ji camî te ji cînê tê aliyê vir û a vê de jî tê aliyê vê de. Em jê bêjin çi girêdana ne tam. Kanî em ê çare bikin û em hevdanî hev bikin. Wê çar heba bidê min. Tamam. Çar nifş dan me. Kam wana binav bikin? Evana pûç û çi bû? Reş. Ev pûç û gewr. Ev dirêj û reş. Ne? Ev jî reş. Ev dirêj û gewr. Newlo. Tamam. Kîjan taybetiyên vana wek ê dê û bavin? Tamam. A pûç û reş ev û ev wek ê dê û bavin nefsa taybetiyên dayik û bavin newloyî. Evana em ji war bêjin girêdan. Ev li vir girêdan çêbûye. Yanî em bêjin çi? Kromozomê wana de ji hevdû bernedan. Ema li vir. Makanî pûç û gewr ka di kujan bavî de heye? Tune ye. Û dirêj û reş kanî cem kujan bavî heye ev taybetî tune ye. Ev her du em jê bêjin çi? Bihurîn. Temam? Em bêjin mana tu li vê dikê ne girêdana tam çêbû. Ana li vir em bêjin çi? Girêdana tam çêbû. Nefsa taybetiyan li cem ê bav û dayika derket. Ema li vê dikê ne girêdana tam e. Çima? Em bêjin girêdan bi bihurînê hat işkenandin. Temam? Divê em bêjin di girêdana ne tam de li cem mêşa mê ya ji nifşê yekem çêdibê ji ber ku şêwaz şêwazin nû derdikevin. Şêwazên me yê nû kujanî bûn ev û evana ye. Çar şêwazan didê me. Li vê dekê em bêjin me got girêdana ne tam li vir cem mêşa mê çêdibê û girêdana tam li cem mêşa a nêr çêdibê ji nifşê yekem. Temam. Me got girêdana tam tenê cem mêşa mê ji nifşê yekem çêdibê û girêdana ne tam ji mêşa a mê ji nifşê yekem. Ez carî dubare bikim. Mêşa mê ji gava ku mêşa mê ji nifşê yekem bê, girêdana ne tam çêdibê ji ber ku di bihurînê de tê şkenandin û rêjeya wan jî kê ez dibêjim çi? Rêjeya wan a ne rêjeyeke asoyî ye. Em dibêjin çi? Em dibêjin 41 bêhnok 5 li vir jî 41 bêhnok 5 ev her du yek ji wan her yek ji wan a 8 bêhnok 5 ev jî 8 Bêhnok 5 ji ber ku rêjeyek ne asoyî mesela ez nabêjim 25 ji sedî ye yan 50 ji sedî yan 75 ji sedî ye rêjeyeke asoyî em bêjin çi bi bihurînê tê işkenandin hertimî rêjeya a kêm a bihurînê ye û a zêde a çi ye a girêdanê ye. Yani mesela mînak ez ji wer bêjim pirsê de ez hat min hat min got min got 70 ji sedî 70 ji sedî û 30 ji sedî. 30 ji sedî a çi ye û 70 ji sedî a çi ye? 30 ji sedî nîvê sihî çi ye? Nîvê sihî 15 ye. Mana tu 15 avê ye û 15 avê ye û 70 ji sedî 35 avê ye û 35 avê ye. Ev em bêjin çi? Girêdana ne tam. Li vê dekê em digên dawiya waneya xwe em pirtûka xwe jî bi dawî dikin hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.